Ecmeîn. Gelê misilmanan xerîban, însanê vî zemanî gelê misilmanan. Ew ê gorî Quran û sinetê dimeşin, ew xerîb in vî zemanî gelê misilmanan. Hinek hedîs Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ew Xwedê Teala di Quranê de qala wa însanan dike, ew însanê ku kêm vî zemanî ser Quranê û sineta Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşin. Di nav vî zemanî me gelê misilmanan tu bi însanekî re dibêjî çira tu vî karî dikî? Ew va fi'la gunê heram e. Divê pir milet hêwanî dikê. Ku em vegerine ser Quran û sinetê, Xwedê Teala di Quranê de dibêje pir însan hê hişê xwe aqilê xwe nade serî xwe, rê Xwedê Tealan de nameşê. Dê pir însan jî hê Xwedê Tealan di Quranê dibê fasiq in, pir însan jî hene munafiq in. Pir însan jî hene şukrî Xwedê Teala nakin. Ema hinek ayet hene Xwedê Teala dibêje kêm şukrî min dikin, kêm ser rê Quranê dimeşin, kêm gule emrî Xwedê Teala dikin. Xwedê Teala me ji wa kêman bike înşeallah. Ew însanî ku sirê milet got gî wanî dikin însan bêje îşê min milet tune. A min e ez Xwedê Teala razî bikim. Dibê Seyîdna Umar gelê misilmanan di nêv gund re dimeşê ye. Dinêre yek dengî yekî ji malekê tê dibê ya Rebî tu min ji hindikan bike. Ew hindikana bike ya Reb. Umer Hecî mayî me got çi dua ke. Çi dua ke xerîb e. Cara min va dua nebîstî. Ino ya Rebî tu min ji îhane kêm bike. Riya dinê bû Umer bane wî kir. Çû cem Umer. Umer pê re got ez êvarî nêv gund re dimeşime. Dengî te hate dua ke xerîb û ecîb kir. Cara min va dua nebîstîye. Te got ya Rebî tu min ji kêman bike. Ew jî însanê kêm. Goya Umer, Xwedê Teala di Quranê de nabêje we qelîlun min îbadiyeşşekûr, kêm îbada min hene şukrê nimetê ku min li wan kirî dikin. Ya Umer, te qe nebîstî dibe we ma amene me'ehu îlla qelîl, kêm însan îman bi Nebî Xwedê Teala anîn. Kêm, kêm. Ew kêmana kî ne? Ew kêmê ku îhane ser Quran û sinetê dimeşin. Ew kêm însanê kî ne? Ew însanê rê Xwedê Tealan de dimeşin. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku sehabiyan re dibêje, wextê va qisetana dibêje, ew hedîsê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, zane çi kê were gelê misilmanan. Leno Xwedê Teala gibînê wehî şande ji hebîbê xwe re. Pê re got kê zemanek were, miletek pê te re were, kêm ku însan rê Xwedê Teala û rê Pêxember eleyhî selatu weselam in. Fe Xwedê Teala me ji wa kêman bike. Ew însanê ku guh nadine şorê milet. Nabê milet gişkî wanî dike. Pir hê milet wanî dike. Kê Xwedê Teala ji te tenê pirs kê, tu kê tenê di qebrî xwe kevî, hesab te tenê re bibe gelê misilmanan. Gelê misilmanan xerîban. Wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de dibêje, Bede'el îslamu xerîben. Îslamet bû wextê rabû xerîb bû. Xerîb ştonî binê ku yekî xerîb were gundekî. Bêlî ye va ya. Va tenê ney miletayî xerîb e, va ney ji vê derkê ye. Ew xerîb e. Îslam xerîb hat kê xerîb herê. Pir însan wanî dibêjê. Îslam xerîb hat wê xerîb jî herê. Yanî îhane ku kêm ser sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşin û ser Quranê darin wê kêm bibine zemanek were wê pêçiyan were jimartine gelê misilmanan. Pêçiyan werine jimartine. Pêxember aleyhî selatu weselam. Guwatê vê hedîsê me re dibêje, Îslam xerîb hat wê xerîb jî here, Tûba lil ghuraba. Tûba dibê dareke di cenetê de. Xwedê Teala bi qismetê me ke. Dareke cenetê de dibê ku bi salan hesp tê de birive sê wê darê qut nake. Ew teyrek tê de bifire sê wê salan qut nake gelê misilmanan. Ewana ji wan re ew ê ku li ser Quranê û sinetê dimeşin. Tûba ji wan re ew ê ku ser rê Pêxember eleyhî selatu weselam dimeşin. Exlaqê xwe bînê exlaqê Quranê, exlaqê xwe bînê exlaqê Pêxember eleyhî selatu weselam, him exlaqê xwe ji Quranê rakirin, him fi'lê Pêxember eleyhî selatu weselam kirin. Him jî xwe bînê pêxember kirin eleyhî selatu weselam. Di cilê wî de, di rê wî de, di meşê wî de, di xwarinê wî de, vexwarinê wî de sineta pêxember eleyhî selatu weselam anîne şûnê. Got ya Resûlallah, sehabiyan pirs kir, got xureba kî ne ew ê xerîban kî ne? Got ew ê ku sirê milet fesad, nerindî, xerabî nê mileta bela bû wana jî dixwast çê bikin. Wana jî dixwast xêrê bela kin. Wana dixwast sineteke pêxember eleyhî selatu weselam nê mileta bela kin. Ewana xerîb in. Însanî gelek vî zemanî ku însanî tiştê xêre dibêje, şîretekê dibêje, Tenê ji wî însanî hez nakin. Çira li eno xêrê wan dixwazin. Enbiya gişkî hatin gelê misilmanan sebî xêrê milet. Sebî rê heqê rabana wan kirin. Ti ji wan nadixwastin. Ne pere, ne mensib, ne eno methê kin. Hedefa wan, tiştê wan dixwastî enbiyaan ino rê heqê rabana wan kir rê Xwedê Teala. Tîza wana li enbiyaan xist, tîza enbiya kuştin, tîza qewitandin, tîza qurf û dalxe pê kirin gelê misilmanan. Û însan jî gelek hene bi fi'lê xwe bînê we fi'lê wî zemanî dikin. Şoran davine însanî ku xêrê bela dike. Dalxan pê dikin. Ew dest wan werin wê lêxine, ew însanî ku xêrê nê mileta bela dike. Sehabên ji Pêxember eleyhî selatu weselam pirs kirin. Sehabên ku xerîban kî ne ya Resûlallah? Dibê ellezîne yuslihûne îzâ feseden nas. Wextê milet ji rê derket wana xwe çêkir. Rê Quran û sinetê meşiyan, îşî xwe bi milet nanîn, ew wana darê cenetê ji wa însana re gelê misilmanan. Xerîban goti binêrî gelê misilmanan vî zemanî me got ew hedîsê pêxember eleyhî selatu weselam dibêje tûba lil xûreba ya Resûlallah got el xerîban kî ne? Qale ellezîne yezîdûne îza neqesen nas. Got milet kêm bû. Kêm bi sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam girt û wana pê beraneda gelê misilmanan. Got milet got, Ti ê kevnî wayî guh neda milet û ser rê xwe şaş nebû. Got milet dalxe kirin pê tîza guh neda şorê milet ser Quranê û ser sineta Pêxember eleyhî selatu weselam meşiya. Gelek însan hene gelê misilmanan. Vî zemanî me yî niha ku xwişkeke me, ew qîzeke me emrê xwe yî çûk bê, deh salî bê, danzdeh salî bê qencikê dide serî xwe, ew destmalê dide serî xwe, ew cilê ferel xwe dikê, dibê te ê kevnî kes te naxwazê. Bira werg milet bêjê. Însan kê Xwedê Teala razî bike ne milet razî bike. Milet tew razî nabe. Ema Xwedê Tealan razî dibe. Wextê ku fi'lê te binêre, exlaqê te binêre, gor Quran û sinetê dimeşî, Xwedê Tealan wê ji te hez bike gelê misilmanan. Însan kê gor Xwedê Tealan gotî û Pêxember eleyhî selatu weselam gotî kê bimeşê gelê misilmanan. Wextê ku milet dibê toba lil xuraba Pêxember eleyhî selatu weselam. Me hedîs ne kom kirine ew ê ku hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam tê de dibêje. Wextê ku xerîban kî ye fetûba lilxuraba ellezîne yuslihûne ma efseden nasu min ba'dî min sunnetî. Di hedîsekê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê toba ew darê cenetê ji wa însanan re ew milet gihîştine zemanekî milet sinetê min terikandin. Pê bid'etê ketin. Rê şaş re çûn wana dixwast him nefsê xwe çêbikin him milet çêbikin. Him sineteke Pêxember aleyhî selatu weselam nêv mileta bela kin, milet hişar bikin û nerê Quranê û sunnetê gelê misilmanan. Rast e vî zemanî ku însanek nimî dikê tu dinêrî xorteke wila gênceke tu dinêrî hineke qafî xwe işk in bi wan re dibêje ma wexta wê niha û hin gênc in heyata xwe bibînin. Bixwin û vexwin û her li bigerin. Ew qîzikan re werga dibêjin. Ew însanan re pir werga dibêjin. Wextê ku însan talê zanibe taliya te mirin e. Tê xwe çê bikî lê xerab bikî. Tê rê çê de herî lê rê xerab de herî. Ku însan hişê xwe bi serê xwe de gelê misilmanan bifikire hûn ê balê xwe inova dinya Xwedê Tealan çêkirî ke tê re derbas bê her rîye. Ji kesî re namînê. Çi re însan xwe çê nake, çi re rindî nake, çi re xerabî kê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam got bê tûba lil ğureba. Ji to zanibin em xerîb in. Wextê ku em nê mileta binêrin me sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam anî şûnê. Me exlaqê wî anî şûnê. Di nêv wan de bînî xerîbanî we çaxê zanime tu xerîbî. Got ew xerîbê Pêxember aleyhî selatu weselam ser wan şor kirî. Wextê te rê xwe berra da. Wextê tu gor Quranê û sinetê meşiyayî. Di malê xwe de, zarê xwe de, qîzê xwe de û milet jî gî dalxeb te kir, zanibe tu xerîbî xeman mexwe, tu talê kesibî gelê misilmanan. Divê Ebû Bekir Sidîq rediyallahu enhu divê ez tiştekî ji sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam naterkînim. Ez ditirsim ku wextê biterkînim ez ji rê derkevim. Însan ke gur Pêxember aleyhî selatu weselam gotî bimeşê. Sinetê wî hûnê şûnê ku wextê milet ji rê derket gelê misilmanan însan rê Quranê û sinetê neterkînê. Ebû Bekir Sidîq sehabiyan wiqasa ji Pêxember aleyhî selatu weselam hez dikir. Pêxember aleyhî selatu weselamî nêv wan da bû heta du wefata wî Pêxember aleyhî selatu weselam wefat kir yekî sehabî hêştirî xwe di Medînê de dizîviran. Hêştirî xwe di Medînê dizîviran sehabiyan jê pirs kir. Sehabiyan jê pirs kir, Got ya filan kes, tu çi vî hêştirî xwe dor Medînê re dizîvirnî ye? Doş dikê sebî çi? Got belkî şinî pêkî hêştirî min were şinî pêkî hêştirî Pêxember aleyhî selatu weselam. Belkî şinî pêkî hêştirî min were şinî pêkî hêştirî Pêxember aleyhî selatu weselam. Viqasa sehabiyan ji Pêxember aleyhî selatu weselam hez dikir. Sinetê wî dianîne şûnê. Jî hez dikirin, li pê wî diçûn, him exlaqê wî, him şûrê wî, him çêkirinê wî da, tirî wî da. Got Pêxember aleyhî selatu weselam hez dikir heta dibê heta dibê yekî sehabî Ama Mesûd Ibn Mesûd radiyallahu anhu dibê kenik bû. Kenik bû di bin darekê re çû negihîşte darê xwe daxist û bin telê darê re diçû. Got sehabên pê re got ya Ibn Mesûd tu negihîştî darê, dare bilind e ji te bilindtir e yanî tu nizmî tu kenikî tu negihîştî da te çira xwe daxist. Got min dî pêxember aleyhî selatu weselam bin vê darê re çû xwe daxist loma min jî xwe daxist. Ku min dî pêxember xwe daxist, loma min jî xwe daxist. Sallallahu aleyhi ve sellem. Vi qasa sehabiyan ji pêxember aleyhi salatu ve selam hez dikir, vi qasa gule şûrê pêxember aleyhi salatu ve selam dikirin. Wiqasa pê exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam diçûn. Fe Xwedê Teala bi qismetê me kê exlaqê me bîna exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam bikê. Û hinek jî dost hene yaz mişkine tirkî şorê bike bêje tirkiya min pir tune ez kurmancî zanim. Fe Xwedê Teala bi qismetê me kira me tirkî jî zaniba her ziman zaniba pê me we'zê xwe gişkî bi zimanan gişkî bigota bi gî derêgehan da exlaqê pêxember aleyhî selatu weselam sunnetê pêxember aleyhî selatu weselam nê mileta bela kira. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş nekê. Me bike ew însanê ku Xwedê Teala di Quranê de dibêje Ellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene ew însanê ku bihîstin Quranê û sunnetê pêxember aleyhî selatu weselam û li pê çûn û Xwedê Teala di Quranê dibêje usweta we, qudweta we, gûya hanî wi lê binêrin pê wî herin pêxember aleyhî selatu weselam e. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş nekê, riya Quranê û riya sunnetê û gunehê me gişkan af û mexfîret bikê û cennetê ciyê me gişkan kê înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.